Yekîtiya Rewşenbîran bi hevkariya Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê Festîvala Çandê ya Beşa Kurteçîrokê ya duyemîn birêxistin kirine. Rewşenbîran diyar kir ku wan ji bo nûjenkirina asta nivîsê bal kişand li ser behreyên ciwanan. Her wiha dan zanîn ku çîrok, êş û serpêhatiyên civakan derdixe holê. Ji bo parastina geşedan û bûyerên wan vê salê kurteçîrok hilbijart. Emîn Festîvala Çandê îro beşê ê çîrok kurteçîrokê li bajarê Qamişlo li bexçeyê xwendinê tê lidarxistin. Ji ber ev festîval yanî em çawa bêjin her salê beşek e festîval. Erê festîvala çandê a salane ye lê beşê helbestê û par îsal beşê yanî her sal beşek e yanî mumkin sala bê beşa Şano bû yanî bi giştî yanî ev festîvalê ku tê lidarxistin di Rojava de yanî nûjenkirina nivîsa nivîsandinê aliyê meselen ev ê ku dinivîsîne. Hedefa wan jê ew bêtir pêşketina warê rewşenbîr, warê nivîsandinê bêtir. Bêtir tecîî ev çawa ev ev xort ev ê ev ê cîlê neh yanî bêtir derfet ji wan re çêdibe. Ew hêjayî ku mirov festîval kîlo li dar xîne ji bo ku ev derfet ji wan re çêbibe û beşdarî vê festîvalê bibe. Dirûşma ku li hat pêşkêşkirin bin dirûşma ew ji êşê mirov çîroka diafirîne û ji çîroka mirov hêviyê diafirîne. Çîrok ew êşê ku milet li vê dekê tê tê dîtin. Hezarê bûyera di vê dekê çêbibe tê çawa tê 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 bikî wek erşîf Di vê şoreşê de helbet nivîsandinê. Wekî ku li vê dekê çê dibin helbet divê arşîv bibe, bibe wek bingehek ji nifşê nêrê ku bên him nerînê xwe ser bistînin, him şano ser çê bibin, him rîwayet ser çê bibin, him yanî heme mesela muselselat ser çê bibin, filmên ser çê bibin. Ma ev dibe bingeha van tişta yanî. Û helbet jî ev arşîvkirina henê dirûrî ye.